Rastî em bînin ser ziman niha di vê demê dawiyê de ev tişt gelkî li pêş ketiye û gelek kes tên xapandin diriya em bêjin şerê elektronî wa piranî wê jin in. Emarê wa jî nem hededin em dikarin bêjin hem jî yek jî li ser rûpelên wa yê sosyal medya em bêjin WhatsAppê, Facebookê, Instagramê diriya were tên xapandin. Sifhatê wan tên îxtîrakirin ji ji wa ew kesê ku sifhê wan tên îxtîrakirin ew dikevin bin destê wan de û berdewam dikin vê tiştî. Ji bo ev kesê ku êrîşî elektronîk tê ser wa bandor ser wa dilîzê ji ber ku piranî kes hene nizanên berê xwe bidin kuêdekê. Piranî kes hene em bar dibin alîkar destek em didin wa ji xwe piranî wa jî jin in. Niha em bînin ser ziman ew kesana bi xwe nizanin berê xwe bidin kuêdekê. Yanî em karin ji war bêjin çi kesê ku hat şere êrîşî şerekî elektronî karê berê xwe bidin saziyên emnî wek hêzên ewlekariya hundirîn ew dadgeha giştî ew wekî dijî em karin bêjin wek xalek sisya jî taybetmendiyên jinê hene ew jinana bi xwe nikarin werin va saziya em bêjin dadgeh bê ew bê hêzên ewlekariya hundirîn bin ew ofîsa dijî tawanê bê nikarin derfetê wa tune bin. Tewasilê bi mer dikin ser ya WhatsAppê re bê. Tewasil dikin divê em dijî êrîşekî bûne li ser mesela em bêjin WhatsAppê, Facebook bê. Li hemberî wê jî ji xwe ew kesê ku êrîşî wa dikin li ew bil muqabil dixwazin. Muqabilê wa jî tê bibîne ew madî ye. Ew tiştekî bêexlaqî ye. Ê em jî li gora wî nake em dişopînin.